Birêz Ziryan Rojhelatî, Rêveberê Navenda Lêkolînên Rûdawê ji Necefê mêvanê me ye. Kak Ziryan roj baş. Spas tu mêvanê Nûrojê. Îro çav li Necefê ne. Ji me re bibêje îro li Necef çi çê dibe, ev dîdare çawa ye, tewerê wê çi ye, kî amade dibe? Gelek spas Nalên Xan. A rastî ev beşeke ji projeyeka Navendê Lêkolîn ya Rûdawê di derbara diyalogên pêkhateyên Iraqê û Herêma Kurdistanê bi awayekî giştî. Yanî çawa ku hewceyê diyalog di navbera Kurd û Sunniya hebe, çawa ku hewceyê diyalog di navbera Kurd û Turkmena de hebe, çawa ku hewceye Diyalog di navbera hemî pêkhateyên cuda cuda yê Iraqê de hebe, lazim e diyalog di navbera Kurd û Şîê de jî hebe. Ev e duyemîn dîdarek e ku di diyaloga taybet bi Kurd û Şîiya de tê lidarxistin. Salên bihurî de carekî din hatibû lidarxistin li Hewlêrê, ev e ya duyemîn e. Tu dizanî yanî gelek guhartinên siyasî di navbera dîdara yekemîn û dîdara duyemîn de hat çêkirin. Şîiya di Iraqê de hîn zêdetir desthilatdariya xwe xurt kirin û givaşê xwe ser Kurd jî zêdetir kirin. Lê yanî tiştê ku em pê bawer in ew e ku çiqas pirsgirîk hebin jî diyalog her tim rêkekî herî baş e, rêkê herî dirust e bo ku tu bikarî pirsgirîkên xwe bi hevdû re guftûgo bikî. Baş e. Tiştê ku di wî diyalogê de em dikin ew e ku Hendek lêkolînvana, hendek siyasiya bi hevdû re tîn ba hevdû bi awayekî yan ne resmî yanî ev ne tiştekê ku em bêjin hîç aliyekî girêdayî bike di derbara va têkiliyê ku di ji bo her du alî heye bi hev re diaxivin û guftugo dikin. Çend parêzgarekî di başûrê Iraqê beşdar bin, çendîn akademîsyen û siyasiyên cuda cuda ê li Herêma Kurdistan û di aliyên Şiî de yê beşdar bin. Li ser şeş mijarên cuda cuda yê di du rûniştina bi hevdu re biaxivin û evaye jî ez bawer dikim ew ê di televîzyonan de bê weşandin. Bêguman. Kak Ziryan. Iraq bi rewşekî pir Aha. Ji xwe me behsa rewşa Iraq bikin, lê te got di navbera her du dîdaran de, dîdara ku li Hewlêrê û Necefê guhertin çêbûne di peywendiyên di navbera Şîa û Kurdan de. Îca tewerên ku gotûbêj li ser têne kirin îro çi tewer in? Kîjan aliyê van peywendiya dibe? Yanî berî her tiştê Yanî binê di navbera Şîe û Kurda de bi awayekî tarîxî têkiliyek heye. Tu dizanî ew Kurd piraniya Kurd Sunnî ne lê bi heman awayî hem Kurd û hem Şîe herdu jî eqeliyetêk in di cîhana Îslamî de. Eva heqîqetek e ku herdu alî jî waya qebûl dikin û herdu jî di aliyê hendek desthilatdariya we hatine ew kirin, hatine serkutkirin. Lê Di piştî salên 2003 û heta niha êdî Şîe bûne desthilatdara heqîqî ya Iraqê de û ew bûne hakim di Iraqê de. Û eva jî bûye sebebê ku ew têkiliyên tarîxî gelek cara bê binpêkirin, gelek cara zulmê li li hevpeymanên xwe yê berê jî bikin, bi awayekî cudatir bi hev dûra bikin. Loma merî dikare bêje hem Hevpeymanî hebûye di navbera Kurd û siyasiyên Kurdî û Şîî de hem hevrikî jî hebûye. Bi taybetî li piştî salên 2016 û şûn de ev hevrikî hîn zêdetir bûye û gelek pirsgirîk jî di navbera her du alî de çêbûye. Demekî ewana pir xurt bûn. Dem anaha jî bi awayekî giştî siyaseta Şîî di menteqe de zeîf bûye. Demekî siyaseta Kurdî zeîf bûbû lê niha carekî din hêviyek heye bo ku siyaseta Kurdî di Rojhilata Navîn de carekî din xurt bibe. Lê ev mijara yê ku niha tên guftugokirin ne taybetî waya ye ku tu çiqas bi xurtî û çiqas zeîf î. Yanî di xurt jî bî û zeîf jî bî lazim e tu her hertim diyaloga te hebe. Ji ber bixwazî nexwazî cebrekî cografî Kurd û Şîî, Kurd û Tirk, Kurd û Sunnî û Kurd û netewên din bi hevdu re di cografyayekî daniye. Lewma berî her tiştî, berî her têkiliyekî din, her awayekî têkiliyê din, tu bixwazî şer be, tu bixwazî hevrikî be, lazim e diyalog bi awayekî hertimî hebe. Yanî ev e tiştek e. Tenanet eger şer jî hebe, lazim e diyalog bi awayekî berdewam hebe li gor tiştê ku ev bifikirin. Rewşa ku niha li Sûriyê derketiye. Iraq gelek caran metirsiya xwe aniye ziman û di aliyê ewlekarî de jî tu dizanî hêzê xwe zêde kiriye ser sînor. Ev rewşa ku nû li Sûriyeyê derketiye çi bandora xwe li ser rewşa Iraqê dike? Yanî berê her tiştê tu dizanî ev salek e ku ew tiştê ku jê re digotin mihwerê muqaweme bi awayekî qonax bi qonax yek pey hevdu tê zeîfkirin. Nîgeraniyekî pir zêde di şeqama Şîî de çêbûye ku çê dibe piştî Sûriya û ev guhartinê ku li wê derê de hatiye çêkirin carekî din ew ê Iraq zeîf bibe. Eva tirsekî li cem wan çêbûye û aliyekî din tu dizanî di çend sala buhurî de monopola bikaranîna dron û çekên pêşkeftî di destê milîşyayên Şîî de bû zêdetir di Rojhilata Navîn de. Lê Piştî ku va şerê ku di Xezze de çêbû û piştî va guhartinê ku çêbû ev monopol hêdî hêdî kêm bû û aniha hêzekî em bêjin wekî Heyetê Tehrîrê Şam jî peyda bûye ku dikare bi awayekî pir xurt û bi awayekî pir profeşnal em bêjin tiştekî wekî dron çekemeniyên nû bikar bîne. Ev e guhartinekî pir bingehîn dikare çêbike di havsengiyên hêz de di menteqe de. Di aliyê din de Tirkiye heta salên buhurî piçekî zeîf bûbû di siyaseta navçeyî de. Ê carekî din xuya ye ku Xerb, Rojava dixwaze rolekî bide Tirkiye û Tirkiye carekî din di menteqê de xurt bibe. Di salên buhurî de Herêma Kurdistanê piçekî zeîftir bûbû. Siyaseta Kurdî tu dizanî hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê û hem li Tirkiye û hem li Îranê jî Bin givaşekî pir zêde bû. Xuya dike ku di dema pêş de eger bahara kurdî jî nebe lê guhartinekî di rewşa di statuya kurdî de carekî din çêbibe û carekî din rojeva kurdî di menteqe de bê bê avakirin. Erê kurd nikarîne bi zorê, kurd nikarîne bi sîlah, kurd nikarîne bi şer çi dewletekî ji xwe re ava bikin lê ev 2000 sal e kurd di wî menteqe de hene û kesî jî nikariye Bi awayekî şer û tenê bi zordarî wana ji holê rabike û ê Kurd jî hertim wekî waqiekî di wî menteqê de bimînin. Lewma ez texmîn dikim ew ê carekî din siyaseta Kurdî di dema salên pêş me de carekî din têkeve rojev û ê xurttir bibe. Yanî çaxê ku tu vana hemî didî pêş hev û carekî din îhtîmala çêbûna dewletekî sunnî Di sinûrên Iraqê de tu dibînî evaya Iraq wekî metirsiyekî ji xwe re hemî vana dide pey hev wekî metirsiyekî lê dinêre. Lewma nîgeraniyekî merî dikare bibîne bi çavê xwe godar bike ku çawa tirsekî û nîgeraniyekî heye di şeqama siyaseta Şîî de di derbara wa bûyerê ku di Sûriyê de çêbûye û lewma bi awayekî nîgeranî vî tiştê dişopînin û dixwazin tedbîrê xwe jî bistînin. Gelekî spas bo te kak Ziryan, em zêde demê te nabin, em dizanin îro tu gelekî mijûl î. Her dema ku ew dîdar dest pê bike bêguman li Rûdawê em ê jî veguhêzin. Birêz Ziryan Rojhelatî, Rêveberê Navenda Lêkolînên Rûdawê ji Necef tu mêvanê me bûyî.